Fiyatên xaniyan û kirên malan li Tirkiye û Bakur bi giştî kêmtirîn sedî pêncî zêde bûne. Li Diyarbekirê jî ew bihabûn hê zêdetir e ku wek sedemên serekî, çênebûyîna malên nû û bihabûyîna giştî ya piyasayê tê nîşandan. Bîna kulvir çê ve dikanê ku değerî nebe, kıymetî nebe. Mihemed Dalbal jî ji 30 salî zêdetir e ku karê emlakê dike û balê dikşîne ku du 3 salên dawî de ji ber fiyatên malzemeyên înşaatê biha dibin û îmarên nû nayên vekirin li gor pêdiviya welatiyan xanî nayên çêkirin û ji aliyê dinda jî bihabûyîna bazar û piyasayê jî dibe sedem ku fiyat û kirê xaniyan jî du qat sê qat zêde bibin. Sala berê mesela sala berê dare ku 700 milyar kiba, milyar û 200 ba Dicle kentê ez dibêjim. Ana 2 milyar û nîv dora 3 milyar ye. Dibêjin ya enflasyon %18, %20 falan ama pirê xwedî xaniya kes enflasyonê mêze nekir ji sedî sed zêde jî kirin hebûn yani ez ya dibînim yani ez de kirin dibê çünkü çekum gavalînê ku qal kir ya herkes di paja xwe da mizetke dibê ew e bi çi qaseder ez ê xwe bidim dibê. Tabii denetleme jî tune yani denetleme hebe jî millet jî heqlî ye dibê abi tişkî pê nayê ev. Li Tirkiyeyê sedî çil û pênc zêdetir yên ku kar dikin bi kêmtirîn moçeyê kar dikin û bihayê kirên xaniyên kevin jî li gelek taxan ji moçeyê wan zêdetirin. Welatî jî balê dikşînin ku her tişt biha dibe lê dahata wan heman e û ew jî nizanin ku dê çawa hem ciyê hewandinê peyda bikin hem jî debara xwe bikin. Ev sahibiyim ama kiracıyım. Ez xwediyê mala xwe me, lê wek kirêkara me. Dahata min û lêçûnên min hevdû xilas nakin. Ez 2800 lîre mûçe disînim. Lê xerçkirina malê ji 5000 zêdetir e. Piyasa gelek xirab bûye. Herkes li keysa xwe dinhêre û her roj jî xirabtir dibe. Em jî nizanin dê çawa bibe. Em bên sedî pêncî sedî çil zêde biye û xaniyê vala jî tune ne pir zehmet e yani îro însanekî ku bi eskerî ji xwe kes nikare ev bike kes nikare kiriya bide yekî tenê bişixile memur bin dişxilin ev jî gere dehe bişixilin ancak bir şeklî îdara xwe bikin yek ji kirê av û eretîkê û filan ra êdnêkenê jî erzaka malê bisîne başka tişkînekeni pir zor e. Bi taybet li Diyarbekirê peydakirina malên kirê li gel ku ew qas zêde bûne jî gelek zehmet e û li piyasayê jî fiyat her diçin girantir dibin. Li gor lêkolîna ku ji aliyê navenda lêkolînê ya karmend û karkeran bîsa mêve hatiye kirin jî sînorê birçîbûnê li Tirkiyeyê di nav salekî da ji 2844 lîrayê derketiye 2906 lîre û ev rewşî gelek metirsîdar tê destnîşan kirin. Sıdık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.